Îsal rewşa bostan ne baş e. Me xiyar ajut, acûr ajut, petêx ajut, zebeş ajut. Rewş ne baş e. Çima? Yofkê me. Sal baran jî nebarî ne wisa? Na na ne ji ber baranê ya. Li her derê pêşiya avê girtine, baraj çêkirine. Ê bi ava misliqan jî bostan neavdan. Zeko, agir mala bavê te neket û ana tu baxçeyê xwe bostanê xwe bi ava mislixan av didî. Abla bi çi av dide xalê Şêro? Bila bend biavêje ewra û sa bostanê xwe av bide. Aa saeta te xweş ew jî fikrek baş e lê niha hûn min guhdar kin. Bostan çawa tê avdan û zeveş çawa tê mezinkirin ez ê ji we re hemî bêjim. Na na em naxwazin derewê te hîn mezin guhdar bikin. Kî derewa dike? Kî derewa dike? Ez û derew. Kî derewa dike bila dinya alem. Ana tiye çi çi xwe bikî ha xalê Şêro. Tamam tamam. Ya walla bi rastî. Ha bisekinin. Min jî meraq kir bi rastî. Ya bostan çawa tê avdan? Derewa dike zeko derewa. Ya tamam em jî zanin derewa dike. Ka bêle du deqa em kena. Dil me guhdar dikî. Ha tu dev ji wan berda. Sal, sala ku qemir zêde bû ket hemî zeviya xira ku xela rabû ew sal bû. Ha. Sal sala çi? Sal sala quzil xwe. Ha. Ez min got ez ez li erebaya xwe ya goyan siwar bûm min got ez herim Betlîsê ji xwe re şitlê xiyar û îsot û zebeşan bînim. Tu bi ereba gayê çû Betlîsê he? Erê. Çend mehan de? Divê çend mehan de? Çi me, çi me? Hela tu li min guhdar bike. Min ji keça xwe perîşan re got, Keçê tu ji bavê xwe re çaykê çêke wa ez çim Betlîsê û têm. Normal e. Erê. Keça min keniye got, Bava Xwedê îman da te got, Betlîs bajarekî dûr e hetayê tu herî werî got wê çay tehl bibe. Erê rast e, rast e çay tehl dibe. Erê erê çay tehl dibe. Ez kerê çolê zane ku çay tehl dibe. Tenê ji çayê fêm dike wekî din tiştekî ku jê fêm Wê jî fêm nake lo. Ez çûm nêz ez çûm ez ji mal derketim çawa ji gayê xwe re nego ho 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 min dî gayê min mîna tejiya çûn erê wele Xwedê heq şahade. Ya de wisa diçe wisa diçe tu bawer bike ba ez li ser wî li ser ereba gaya ba min dileqîne ha dê me bi sûratekî pir min zêde diçin. Em diçin îca tu min qutiya xwe derxist min got ez ji xwe re cixarekê pêçim lo. Li ser ka tu ji qutî derxistî cixare dipêçî. Erê Hele qala çi dikê. Min derxist min got ez ji xwe re cixarekê bipêçim min çawa derxist înca hûn dizanin berê riya Betlîsê çel û qulik bûn lo. Min dî çawa tekerê ereba min a gayan li çelê neket ez bi hewa ketim. Ez bi hewa ketim qutiya min alîkî de çû ez alîkî de çûm. Hema min miqnatês derxist û oha kir, wela qutiya min hat. Qutiya min hat, min çixara xwe pêça lê ez li hewa me ha. Hê jî li hewayê. Min got hetanî ez li hewa li jorê cixarekê ji xwe re nekişîm ez danekevim. Hê neketî ne wisa? Ha na çawa diket wele aqilê. Fantazî. Aqilê wî mêze. Neyse min cixara xwe pêça pêça wele min destê xwe avêt bêrîka xwe min got ez ez pêxim cixara xwe pê. Min çawa destê xwe kir bêrîka xwe ez çi çeqmaqê min tune. Dêmek gava ez bi ez bi hewa ketime ya çeqmaq ji bêrîka min derket. Ê veger bigire. Ya çi vegerandire ez difikirim ez karim çawa cixara xwe pêxim. Hîç ez xwe re dibêjim ez dibim ana ela ez hinekî bisekirim belkî yek di vir re derbas be ez ê agirî bixwazim. De ê min jî aqil e. Di navê kaş bilî min kî karê li jor bisekine. Weke hiz. Her wê derê hinekî mam te çawa bikim înca hûn dizanin aliyê Serhedê her tim baran heye, berf e, serma ye. Înca beriya baranê wan hûn dizanin wisa ewk lê dixe, brûsk davêje. Ya min dî çawa brûskekê navêt min got wele fersend e fersend e. Hema min çixara xwe da ber ew agirê brûskê heye min çixara xwe pêxist. Te çixara xwe bi brûskê pêxist e? Erê erê. Vallahi helal be te pîroz dikim. Bis ez bere pîroz kim. Vallahi hûn ker nebin gere hûn pîroz bikin. Helal be te re xalis. Derûnî. Herê û çima hev pîroz dikin ew? Belê te çepiya jî heq kiriye ha. Min min neyse zêde dirêj nekin li min guhdar bikina. Ez çûm min cixara xwe pê şand ez çûm çûm ew li li gava mirov çê Betlîsekê tê ciyek heye li wê derê mirov ji bo xwarin marinê wan sekinê navê derê çi bûya tê ew Jê re digotin ava ava cemidî. Ava ava wexfê. Ez çûm ser ava wexfê gayê min dijê re dişê ez jî dijor re zanî. Min digot yek li wê derê çayê belav dike. Dilê min çû çayê wele ez daketim xwarê min çayek helanî ser xwe de kir ji xwara xwe jî hilma dawiyê jî lê xist û wê de avêt. Berdewam dikî. Ez berdewam dikim hê riya min piçek maye. Ez çûm ez çûm wê derê ez gihîştim wê derê çend deqe de gihîştim wê derê zanî. Çend deqe? 41 deqe û 25 saniye. Ez gihîştim neyse di çend deqeya da jî min şitlê xwe bar kir min min ez dikevim vegerê destê malê zanî. Min got wella gere ez vê carê reqora xwe bişkînim. Gere ez beriya 41 deqe û 25 saniye vegerim. Ez de têm hûn bawer bikin ez wisa bix ya êdî êdî niza me çawa hatim a. Ez hatim ber derê min saetên herî ku ez 39 deqe û 2 saniye de hatime. Erê welle. 39 deqe û 2 saniye min reqora xwe şikina. Ev du saniye zêde nebûn. Çima zêde bû? Çi zanim. Ew jî ser bû bo ya dibêjim. Ez hatim Derê li min guhdarî kir. Min got normal e mirov wisa matmayî dibe erê. Ez hatim bidî keça min ji keça xwe re got keça min kaş bavê xwe re çaykê bîne. Keça min çi bêjî zanî baş e. Çi dibêje? Got bavo hê av nekeliyaye. Di saet û nîvkî de çi Bitlîsê tê Erê. lê hêna çaya te a nekeliyaye. Nekeliyaye. Av nekeliyaye. Erê. Çi mirov matmayî dimînin ku? Erê. Normal e ne Normal e. Ji bo min normal e Tabii, asla. tabii. Normal e heşê wan nabêje. Ji bo wî ne normal e. Ha. Tu min re bêje. Ê em çi bikin? Min got keçê were em bostanê xwe dênin. Min û keça xwe me bostanê xwe danî. Em çû me bostan xilas kir. Em li wê derê rûniştin min dî keça min got baba wey ava me kelê. Hey me çayek vexwar. Vexwar min dî keça min perîşan jî piçek bi aqil e zanî. Li kê çi ye? Li bavê xwe çi ye? Pirsa te jî pirsa li. Got bavo bavo golê me bostan danî ka av. Av tune ye. Rastî jî av. Min got keçê ez bavê te me bavê te navê min Şêroyê Tofiq e zanî. Min rabû tevr û bêra xwe da ser milê xwe ez ber çiya va çûm. Ê. Ê ê ez çûm çiya ku herim avê bînim. Kîja çiya bû? Çiyayê Şerefdînê. He çiyayê Şerefdînê he. Erê. Demek ajwê tê navê te. Ha Şerefdîn ha Şerafeddîn he. Erê erê beriya beriya ku ew beriya ez avê ji wî derê derxim navê çiyayê Şerefdînê çiyayê Fexredîn bû. Piştî ku min av derxist min şeref dayê kê bû çiyayê Şerefdîn. Ya helal olsun welleh ya. Şeref dayê helal be welleh ji te re ya. Ez çûm ez çûm gihîştim çiyayê Şerefdînê min min çakêtê xwe derxist danî wê derê min dest bi kolanê kir zanî ev di desta dişixulim zeko tu min guhdar dikî Ez zanim. di destekî min de tevrê min heye destkî de jî bêr ez tevr lê dixim û bêrê davêm der lê dixim û davêjim lê dixim û davêjim nîv saetkê de min 45 metre kola 45 metre. Ah min kola wela ava te derket Te çawa pîva? Dibê te çawa pîva? Min çawa pîva zanî? Bi şeref ez ya tiştê tewşomewşo min pirsî Me mereq kir. Her deh derbê min deqek e. Ez di deqekê de metre û nîv dikolim, 30 deqê min dike 45 metre. Ji navê de Helal be şeref. Hesaba te di cî de bû. Te ana çay keq kir. Bîne ji min re çayê bîne. Qehwê vedixwî? Na na çay ji min re bîne. Tiştek din vexwe. Yok kahve Xwe dil xwe tê xwe min got ji min re çayê bîne. Tamam ji xwe qehwe nema. Zekî. Te li me guhdarî kir, te dev ji wan berde. Yar min ava xwe derxist, da avek cemidî, avek zelal, tu bawer bike mîna wisa cemedê, mîna bûzê ya. E mislekê vexwe. Vexwe. Wala ez ketim serê min vexwar, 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 min got wexta ez avê ziwa bikim. Herê neylî biçe bostana ha. Ha. Ew herî û nav dest û piyê min jî derket. Nûşîcan be. Ha tu bêje ha. Ha, em ava, wala min ava xwe da pêşiya xwe ez hat. Ez hatim înca ew gundê gundê ku av mavê wan tune ez zanabûm berê avê didim wî alî ku ji bo ku ava wan bi de îca tu bibîne gundî çawa kêfa wan tê ji min re li çepika dixin ez hatim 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 were min ava xanî ser bostan min dî çawa keça min nedî go bavo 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 go ev çi ye ev çi av e go ev ev ne çem e go ev behr e behr behra reş e go nale keça min.